Dêrsim li Kurdistanê heremek û bajarek taybet e. Der û dora Dêrsimê bi çiya hatiye peçandin. Xwezaya Dêrsimê gelek balkeş û delale. Li Dêrsimê Kurdên Kurmanc û Zaza û Elewî dijîn. Zaza li Dêrsimê zêdetirin. Dêrsim di dema İmparatoriya Osmanî de hem bi qerektera xuya mezhebî û hem jî bi qerektera xuya nîv otonom ji bona hikûmeta merkeziya Sunî pirskekek mezin bû. Loma jî hikûmeta merkezî ji bona ku Dêrsimê bigiribin bandora xwe li ser gelê Dêrsimê hukûm bike, gelek caran êriş biriye ser Dêrsimê û zerarek mezin daye gelê Dêrsimê. Piştî ku İmparatoriya Osmanî hat hilweşandin û li ser miradê dewleta Tirkiya netewî û unîter ava bû, Dêrsim ji bona dewleta nû ya Tirk bû kelemek. Lewra Dêrsim hem bi qerektera xuya mezhebî hem jî bi xweserî û otonomobîna xwe li hemberê dewletê ya İslamî û Sunnî li hemberê dewleta unîter û kolonyalîst problemek bû. Loma jî dîviya bû ku bihata tasfiye kirin. Mesela Dêrsimê piştî ew ki piştî komara Tirkî ji nû de hate ava kirin, wektê zanin ki yani Kurd tune hatin qebûl kirin. Yani li hemberî vî tunebûnê Kurda tabii dirençkî nîşandan. Ev direncana hinekî wan serhildanin, hinekî wan berxwedanin. Em bînin yani koşkirî serhildan e. İşte şoreşa rêxistina azadî serhildan e, agirî serhildan e. Li Dêrsim berxwedan e. Yani çıra berxwedan e Dêrsim? Çünkü devlet plan û proja wî çêkiriye ji berê da. Yani esas Kurdistana Bakur û demê tu digirî berçavê xwe işte her der şeklekî destê xwe xistiye dewletê ji alî leşkerî da. Lê Dêrsim hîn ne destî wî daye. Yani li derê işte wek otonom, yani idari otonom nebeş, tu statiya wî tu nebeş. Ama wê derê dest em bên eşîrê Dêrsimê da ji berê de wisa dema Osmanlî da ji wisa biye. Yani em bên car carna Osmanlî çûye servan ama pir têkildarê wan nebûye, serê xwe bûne. Yani ji bo em bên ji piştî ew ki piştî 1930 da agirî têk çû, serhildana agirî têk çû, devlet ji bo Dêrsimê ewkekî em bên projekî dest pê kir. Kurdistan ji gelek heremê otonom çêbûbû dema Osmaniyan da. Herema Dêrsimê jî yek ji wan bû. Heremekî xweser bû, otonom bû, özerk bû. Hûn dizane Dêrsim Erzincan xark û di nav vê heremê da bû. Yani Erzincan jî di nav da bû. Ji bona vê yekê wexta bûyera piştî bûyera Dêrsimê binêrî danistandina Serok Seyid Rıza Atatürk ve hatta çûyîna vê hikûmetê ve danistandinê li Erzincanê tibê. Nek li Dêrsimê tibê. Ji bona vê yekê Erzincan xark û jî di nav vekê de. Yani eyalet ya jî em bêhne hukümraniya Dêrsimê de ye. Dizanne piştî tazminatê aslında pêvajok dest pê dike ku
ev haremen otonom ev Kurdistan'a jole rakın. Le tabi ev kad hesani rahat nabe. Hatta tıkari beci ku ev peyvajwa ya em bejin ev çun hatın münakaşa ya em beni problema nabara hükümeta merkezi Osmani Kurdistan'a da haremen otonom da ev domdike. Le pişti em bejini ku Kemalist yani devletta Komara Türkiye avabu em beni desalattarya Osmaniyan jole rabu Kemalist bun desalattar pişti ve desalattarya on dizanakı edin Kurdistan'a seferek dest betke. Le yek haram kaye ev harama Dersim otonom ve statüye ka fermi ne otonoma le de facto tjiyane de otonoma. Hükümete ve pirzede peyvendiye van tüneye. Jibona ve tıkari becgidi sala 1935'da navet zani Dersim'e dugarne. Yani edin vekik prosesik peyvajok dest betke siyasetik dest betke ki veke parça bakın Dersim'e parça parça edim hükümete merkezi yani ya Komara Türkiye'ye grevde. Jibona veke süpyenca veke dest betke. Aslında veke yani serhaldan evedatır. Devlet erişti ki. Lede despeka avakırna devleta Türkiye Neteviye'de li Koçgiriye, li Bitlis'e, li Ahmedê û Pîranê, li Agiriyê serhildanên milliyên Kurd hebûn. Devleta kolonyalîst ya Türk zerfet nedî ku êriş bibe ser Dersîmê. Piştî ku li Agiriyê serhildana Neteviya Kurd hat hemrandin, dor hat Dersîmê. Divî herêma ku Seyid Rıza têda dijî Dêrsim, ew herêma tewr dawiya ku ji alî dewleta Tirk ve hatiye fetehkirin. Yani Kurdistana Bakur, herêma ku herî dawî ji alî dewleta Tirk ve hatiye fetehkirin, Koçgiriye, Dêrsim'e. Lê herêma ku serî, pêşiyê serî li hember dewleta Tirkiye rakiriye jî cardin ew herême, çima ew herême? Koçgirî hereket dest pê kiriye, tevgera Koçgirî û a Dêrsimê bi heve girêdayî bû. 1921 li Koçgirî dema ku hereket dest pê kir, heman demî têkiliya wan bi Dêrsimê re hebû. O Alîşêr têkiliyekî wî xurt bi Seyid Rıza re hebû, bi eşîrê Dêrsimê re hebû. Li ser şexsiyeta Seyid Rıza bi eşîrê Dêrsimê re bi xelkê me Elewî alî Dêrsimê re têkilî dihat meşandin. Ji ber wê ki hereketa Dêrsimê û hereketa Koçgirî her du bi heve girêdaye. Divê her duya bi hev re em bifikirin. Ew her du hereket jî gelek cara dewlet bi zanîn dixwaze van ji rêxistina Kurd bike. Yani alîkî rêxistiniyê tevgera Kurd veşêre tenê tevgera Kurd bîne bi şexsiyeta ve girê. Biz Seyid Rıza derê di herema xwe de însanekî naskiriye, însanekî bi rûmet e. Derdorê wî jî hin însan hene, hin însanê netewî hene. Yani ben vek işte vek Baytar Nurî, işte Doktor Nurî Dêrsimî hin kes hene netewin vana aslında jewkê ji Kurdistan talî cemiyetî têne. Li Koçgirî jî cîgirtine di hereketa Koçgirî de cîgirtine. Li tabi dîsa jî yani dema yani Seyid Rıza dê dalıqandin dibêje ya. Yani işte dafik û lîstikê ve yani em vana ra serî der neketin. Li tiştekî heye me jî bejna xwe ji waret netewand. Ev. Yani çünkü bawî kirin bir newkê. Piştî dema hereket dest pê kir, hereketa leşkerî dest pê kir li hemberî Dêrsimê. Ba Seyid Rıza kirin birin ezirganê. Valiya ezirganê re jî hevdîtinekî çêkir. Gorî peymana wî işte em bên bu walî ra lazım dihat ew nekirana. Yani karşî vana nebana da ara wan de ew aşîtikî çêba yani peyman wisa ye. Li hev kirin ama
وسا چه وسا نمشه واجی دافکه کی بو واجی لیستیکه کی devleti bu لوگر işte Seyit Rıza bu artık kuraki hadişine ba Abdullah Abdoğan lvegeri ev bir suikasteki hatı kuştun zaten pişti kuştuna kore vici yani vana idi çi imkanat desteği vana da hebu bu arilleşkeri da berxadan ben zaten berxadan ve demi vakti zanı draya geçti da tezanın belgenamen dersi mi da işte insanın katliamaki pırmızın ve derece yani insan işte embejin division ev geliye wan işte yani huyndırış yani. Devleta Türk ji bona ku statûya Dêrsimê ya nîv otonom ji holê rake êriş bir ser Dêrsimê. Gelê Dêrsimê jî dibin serokatiya Seyit Rıza de ji bona statûya xwe ya nîv otonom biparêze li ber xwe da. Di encama berxwedana Dêrsimê û êrişa li hemberê berxwedana Dêrsimê de bi 10,000 Kurd hatin kuştin, bi 10,000 Kurd jî ji Dêrsimê hatin surgun û koçber kirin. 334 gun jî hatin valakirin û hatin şewitandin. Daxwaza Seyit Rıza tabii ki daxwaza civakî siyasî millî Kurdistanê ne ve Danistanê de untizane teslim tigirne ew heftê hevalên wî em bênî ki mezinên heremê ne serok aşîrin em bêjî vê demê serok ye olî ne ew natêne girtin tên li xar bûtê wana mehkeme dikin محکمه تزانی استقلالیه لور حقوق falan tüneye pişti dadgaha ka be hukuki cezeye vek edilme, idam edilme. Le gor ve deme, gor kanuna devleta Türk bu xuji derfet tüne ku Seyit Rıza vek bakın çünkü salen temene Seyit Rıza hafti piyanca mezintire. Le radbine temenevi buçuk tıkne. Yani jive mezintir barbari hoviti nabe. Salevi buçuk tıkne. Yani haftaya piyanca kemtir tıkne ki gor kanunu bir karbın bir idam bakın. Kurrevi 16 saliye. Tabi Kurrevi jini karine idam bakın çünkü 18 saliye mezintir bir bedde vekü. Kurrevi jini salevi mezin tıkne. Yani hovitiya rastili Dêrsimê çebuye. Yani yekuyek hovitiyal hamberi sarok Seyit Rıza u malbat da üyçe buye li dünya li Türkiye ne buye. Seyit Rıza serokê Dêrsimê û berxwedan serhildana Dêrsimê bû. Li Dêrsimê milletê Kurd ji bona mafê xwe yên netewiyê biparêze li hemberê dagirkeriya dewleta Tirk li ber xwe da. Dêrsimê xwest ku xweserî û azadiya xwe li hemberê dewleta Tirk biparêze. Seyit Rıza di sala 1856 de li Dêrsimê tê dunyayê. Ew ji malbatek pêşengiya Dêrsimê bû. Lawê Seyit İbrahim bû. Seyit İbrahim xwediyê perwerdeyekî baş bû. Seyit Rıza lawê wî yê çaremîn bû. Seyit Rıza ji eşîreta Şeyh Hesenan bû. Seyit Rıza ve sarokaki diyar tibe. Tabi ve deme besli hareme dervayı Seyit Rızacı gelek ambejini kase navdar sarokatiye bikin hene de Dêrsimê da le Seyit Rıza yek jwana ku amir statüya ya civaki statüya siyasi aslında zanyariya ku mesela te gotun ku Seyit Rıza naxanda ev teoriya şaşı aslında Seyit Rıza Ricam melleki sunni perverde buya. Yani medrese ve perverda ve medreseye ya. Jubo ve mero veki zane. Kadir kıymet abi heye. Tuzani ju ovacı gel, gündeki ovacı gel. Seyit Rıza şahsiyeteki pir giringe. Nav tevgera Kurtan, nav Reza Seruki Kurtan, şahsiyeti Kurtan. Şahsiyeteki pir giringe, giringiya wî jî du aliyameti. Yek hem ji alî
dini ve ji bo gelê me Alevi yek jî ji alî netewî ve bo me hemû Kurda girîng e. Seyid Rıza yek ji serokê tevgera Kurd ê sed sala bîsta o demekî dirêj şerekî dirêj bi dewletê re kiriye û Seyid Rıza çardeyê meha yazde 1937 li Elazizê meydana genimê tê darvekirin tiştekî dî dibêje Çaxliyangil dibêje dema ku me bir derket ser sehpayê derû dora xwe mêze kir û berê xwe da meydanê her wekî bi hezara însan li wî meydanê benda wî be xîtabê wan bike dibêje axaftinekî Kurd kir û bi vê awayî bi xwe çû benê ew avê twistiyê xwe û peyên li sehpayê da hate darvekir. Seyid Rıza mirovekî gelek egît bû. Gorî bîranînên İhsan Sebrî Çaxlayangîl Seyid Rıza dema ku diçe îdamê bi xwe sehpeya îdamê li bin lingê xwe dur dixe. Bi dengekî bilind zilm û zordariya dewleta Tirk tîne ser ziman. Min nikarî bû li hemberî hîle û derewên te bi ser bikevim. Ev ji bo min bû derd. Min jî li pêş te serî netewand. Bila ev jî ji bo te bibe derd. Seyid Rıza berxwedana Dêrsimê serhildana netewiya Kurd û beşek ji serhildanên Kurdistanê dihesibîne. Serokê Dêrsimê û serhildana Dêrsimê Seyid Rıza di navbêhna 5 û 10 îlonê 1937 de li Erzincanê di şertê mizakereya siyasî de beriya qetlîama Dêrsimê dil hat girtin. Dewleta Tirk Seyid Rıza ji Erzincanê anî Xarpûtê. Li Xarpûtê Seyid Rıza lawê wî û hevalên wî di dadgeha taybet ya İstiklalê de darizandin. Di dadgehê de darizandinek gelek bê huquqî pêk hat. Serokê Kurdan Seyid Rıza û heft hevalên xwe bi lez û bes hatin darizandin û bi îdamê hatin ceza kirin. Yani Seyid Rıza carekî ji nav geltî. Şexsiyetekî em bêjin. Di nav millet dair. Seyid e. Yani helekî wî oldarî heye. Ji wî alî de jî tesîrekî wî nav civatê de heye, rûmetekî wî nav civatê de heye. Tabi ad diye yani meret kare bêje Seyid Rıza insanê civatê, insanê cemaatê. Yani em bên erê elitist e ama elitistekî nav millet dair. Yani ji millet cudanın e. Mesela min wê demê hin kes hene hakikaten rewşenbîrin, ronakbîrin, aristokratê Kurdan e lê ji millet biçek dûr ketine ya da ji mecburiyeta dûr ketine. Tu misal dibêjî mala Bedirxaniyan, mala Şeyxlerî Şemsiyan. Yani neş keyfî dûr ketine. Dewletê ew dûr xistine. Dema dewletê ew dûr xistine tesîra wan Kurdistanê tîn bûye. Seyid Rıza ne wisa? Aslında tirsa dewletê yek jî ev e aslında. Yani insanê di nav qewmê xwe de, di nav milletê xwe de xwedî tesîr. Ji wana zaf tirsiyaye dewlet. Seyid Rıza ji wana yek. Li Dêrsimê nav qewmê xwe de ye. Bi milletê xwe re ye. Di navê milletê de jî tesîrekî wî heye. Ha em bên tenê Seyid e, na ne tenê Seyid e. Yani ew hêla wî ya Kurdî heye. Yani ji berê da jî heye. Yani bavê jî em bêjin Seyid İbrahim. Di nav milleta rûmetekî wî besin heye. Wişe ev her du xusûsiyet tên bahev tabii rola wî mezin dibe. Serok Seyid Rıza ji bona ku emir mezin bû û lawê wî emir piçûk bû gorî qanûna dewleta Tirk jî diviya bû ku nayên îdam kirin. Lê dewleta Tirk ji bona ku Seyid Rıza îdam bike salên wî piçûk kir
û ji bona lawê wî jî bê îdam kirin salên wî jî mezin kir. Seyid Rıza kurê wî hinek hevalên wî 15 heyva 11 1937 de li Elazığ li meydana Genîmê hatin darvekirin. Mezelê Seyid Rıza jî wek yê Şex Sayid heta niha jî hatiye veşartin. Kes nizane li kê derê ye.